Silav bîneran û xînkarên hêja em û hîn û careka dî digel bernameyê fêrkirinê digel babetê fîzyay bû pola 12 zanistî. Ew wana berî vê gavê me gotî an ev wana borî ev çend wanê diborî taybet ew her du wanê diborî me tê de behsê zebrê barnegurînê kir ay û herwesa me behsê za ku ew bû me gotî ê bergiriya tenekiye bû her livînekê êt lêk zivrî navê de û me gotî ê zebrê barnegurînê ay bende ser sê hûkara êk barista tenî ya duyê şêwê tenî me got kanê aya ev tene gû ye kanê aya ev tene lûlek e xelekek e yan jî şişeka zirava asin ye û ya sê jî ser çawaniya dabeşbûna evî baristey li dûr tewerê lêk zivirînê. Û me gotî bi şêwekê giştî ke şêwekê giştî me gotî ay zebrê barê neguhrîne dibîte êm ar du car. Ev bi şêwekê giştî me gotibû. Vêcar çend barista mezin bibît yan çend nîv tîrev mezin bibît dibînî zebrê barneguhrînê mezin bû û encam da dê lêkzivrîn kêmtir lihêtin yan jî dê lezatî kêmtir lihêtin. Û şêwe me got heke goy bît yan jî heke lûlek bît em bahar hûn kir. Û piştî hingî çewaniya çewaniya da beş bûna wê. Bo nimûne heke me bît goyeka tijî. Goya tijî ez dê li vêrê jimarekê danim mesela dibim du ser pêncê. Yan goyeka xilûle bît jimare dê li vêrê bîte du ser siyê. Heke lûlekeka tijî bît dê danim êk ser belê êk ser duyê. Heke lûleka xalî bît yan tenî laskek bît hema dê hû bimînît. Û herwesa me yewseka dê hebû ay her ew jî zebrê bar neguherîne ew dibîte çi tişt ew jî dibîte êm êl du car. Li vêrê xîndkarên hêja êl li vêrê ev he dirêjiye. Ev bû çi têt ev he ev hawkêşe bû şifşeka ev têt bû şifşeka zirav. Ez vêrê de jî xîndkarê berêz heke hat û çû ev şifşe el lêk zivrîna wê el tewerekî bît ev tewerê lêk zivrînê. Tewerê lêk zivrînê. Heke ev tewerê lêk zivrînê hêjayê berêz kevîte çewîka evî şifşey dê dirêjiya me ji vî serî ev e dibîte êl. Dijvêrê dirêjiya xwe wegirîn. Heke hat û çû. Taban heke husa bît, li vêrê de bîte êk ser 12. Heke me hebît. Ev tewerê lêk zivrînê iş ne li çewîkê re biçît, ê serekî ji va serê re biçît, dê yasaya me ev e bedel ez bi danim êk ser 12 dê jimareka dî hête danan ew jî êk ser sê ye. Heke ev tewere li virê me gotî dê bînî ev her tewerê lêk zivrînê اعتیادی li vêrê jî dê êl çilê hêt dê dirêjî ev dirêje dibîte vî serî heta ku tewerê lêk zivrînê û dê li vêrê heke wûlê hat dê bidanim êk ser sê heke li vêrê bî dê danim êk ser 12. Lewma sehkil dîv ev ê yasayê dibînî me yarîkerê teyn ev ê bêzbolê. Taban yarîkerê bêzbolê dê darekê digel yê dirêj dê girî tapê det. Ew hewl de destê xwe nêzîkî çewîkê biket. Destê xwe nêzîkî evî destê ev dest e dê nêzîkî çewîke ji bo do vê dirêjiye ev dirêje kurd bibît. Demê dirêjî kurd bû dê zebrê bar neguherîna wî jî kêm vebît. Demê zebrê bar neguherîna kêm vebû ekîd dê lêkzivrîna evî darî pitir bît her wesa dê gûşe lezatiya darî jî pitir bîtin. Piştî hingî me bi hewa xwîndkar û bînerên hêja me bi hewa behsê mercê hevsengbûnê kir. Me got me du mercê hevsengbûnê êk demê hêzên ber encam dibine sıfır yani ew ser tewerê x ger bûne sıfır û ew ser tewerê y bûne sıfır dê tend barê hevsengbûna cihguhur da bît. Lê eger ber encamê zebra bû sıfır معناوê dê wê gavê ten edbarê hevsengbûna lêk zivrînê da bîtin. Heke her du merc bû me hatine bû me diyar bû anca her du merc keftine barê hevsengbûnê da yan jî. Hêz hemî bûne sifir ber encamê û zebr jî ber encam hemî bû sifir. Me'nayê wê gavê dê ev tene dê barê hevsengbûna temam da bît. Evrû me ya hey wana me ya evrû pişka dû bû sê dînamîka lêk zivirînê. Pişka dû bû sê dînamîka lêk zivirînê. Berî em daxilî babetê bîn ya dînamîka lêk zivirînê helbet me dersê çû gote hewa me livîneke hey dibîne livîna aloz. Ew livîna aloz pêktaç livîna cihguhor ku ten cihê xwe dê guhurît. Me ji xalekê dê çît bo xalekê û livîna lêk zivirînê ew jî demê ten li dûr tewerê xwe yê hevşêwe dizivirît ew dê bite livîna lêk zivirînê. Ve ji hinde jî dibînî wekî tapekê dibînî tape her ya li dûr xwe zivirît û her ya cihê xwe jî diguhurît ew dê bîte livîna aloz. Ev ê dibêne dînamîka lêk zivirînê. Yani hemî cûrê zivirînê an jî yê çûnê an yê livînê xwe girît. Di babeta ev da me sê pênasêt heyn yê giring. Êk gûşe tewjim. Êl. Gûşe tewjim encamê lêkdana zebrê barê xwe neguherînê li dor tewerê wê yê lêk zivirît. Û gûşa lezatiya wî her li dor heman tewer. Îden encama lêkdana zebrê bar neguherîne digel gûşa lezatiyê ku her du lêk zivirin ser heman li dor heman tewerê lêk zivirînê. Û em zanîn jî gûşa tewjim çendeke aristedar e. Aristedarê gûşa tewjimê herdem digel aristê zebrî ye. Ka zebir bû kî ve çû dê gûşa tewjim jî bû ewî layî bîtin. Efû dê aristedar e digel gûşa lezatê ye. Îden aristê gûşa tewjimê digel gûşa lezatê ye. Me ya hey li vî newiza lêk zivrînê. Li vî newiza lêk zivrînê me salê di berî ket gotê cûla wiza. Îden li vî newiza lêk zivrînê wiza teneke ji encamê lêk zivrandina wî peyda bî. Yanî KE. KE ew dibîte li vî newize encamê li vîna teneke heke me gotî li vî newiza lêk zivrînê yanî KE ya lêk zivrînê ya siyê yasaya parastina tewcimî. Ekîd me çend yasayekê babeta fîzyayê de hey parastîne. Îkî ji va yasayê ku ew dikin behcê bikeyn yasa parastina tewcimî. Demê kengiya parastê tewcim. Demê berencamê wan zebrên kar dikene ser tenekî dibîte sifir. Demê zeber hemî bûne sifir. Mana wê dê tewcimê me çawa bît gûşe tewcimê me dê yê parastî bît. Dê gûşe tewcim ser mana Parastinê çe dê ser awayê xwe mînît û nahête guherîn. Yani dê bi heman awa çît, dê bi heman gûşe lezatî çît, nahête guherîn. Ev he hesê pênasê di giring bûn di vî babetî de. Dê hên madem ew got babetê me lêk zivrîne an jî dînamîka lêk zivrînê ye. Me gotî livîna cihguhor e jî û livîna lêk zivrîn e jî bîneranê hêja. Ez ê hêm birawirdekê kem et navbera ew dibêjim livîna livîna cih guhor ev livîna Lêk zivrînê. Lêk zivrînê. Li vîna cih guhor û li vîna lêk zivrîne. Ev e hemberkirin. Min e heylvêrê êf. Êf em zanîn hêz e. Li vîna lêk zivrî de dibîte zebir. Min e heylvêrê êm. Êm bariste ye. Di vêrê de dibîte ay zebirê barê xwe neguherîne. Vêrê de min hey vî yanî lezatî li vêrê de bîte omega yanî gûşe lezatî. Min hey l min hey efû di vêrê de p ke ya cihguhor bînerê hêja cihguhor te li vêrê jî zêde kem manwê ser hêlekê ser hêlekê ed livîtin. An jî ya hêleyî hêj cantira manayê ser hêlekê an jî tu bêjî ya hêleyî. Livîna hêleyî. Min hey pî pî tewjimê hêleye li vêrê de bûn bîte çi dê bûn bîte êl. Min e hey eve çend hêmayek bû min hinde hêmayê dê teyn her du livîna da. Mesela min hey li vêrê lezdan. Min hey vêrê lezdan li vêrê elfaya yan jî goşe lezdan. Jekem bihên eva hêma yêt livîna cuh guhor guhorîn bû livîna lêk zivirînê dê bînîn heke me hebî di vêrê key î ya cih guhor yeksan e key î ya cih guhor ya cih guhor yeksan e îk ser du êm vî tuandu li vêrê dibêjim key î ya lêkzivrînê. Yanî li vîna wiza lêkzivrînê dê yeksan bît li dîv vo hêma dê nîv dê hêt nîv. Êk ser du êm dibîte çi? Dibîte ay û lezatî vî dibîte çi? Dibîte omega û eva îhtiyadî tuandu e. Eva jî dibîte tuandu. Hewasa me yasayeke hey ya giring e yasa duwê ya Newtonî. Yasa duwê ya Newtonî hêjayê berêz bîte me F yeksan e M A yanî bariste lêkdanî lezdan. Em dîva hêma biçîne ve evê serî van pîtê serî dibînî F me got dibîte zebir yeksan e I û elfa. Îden zebir dibîte zebrê bar neguhurînê lêkdanê gûşe lezdanê ku tête xwendin elfa. Pî pî me got tewjimê hêle ye dibîte M V. Et lêk zivrîna lêk zivrî de livîna lêk zivrînê P dibîte L û M dibîte I û V dibîte omega. Ev he me xwe kêşê xwe iş livîna cihguhor ya hêleyî em şiyan biguhirîn bû livîna cih bû livîna lêk zivrînê ib guhirîna evan hêma. Li vêrek ez bên bata pênasekem jî xwe hêja. K E K E K E livîne wizeye. Livîne wizeye yeko pîvana wê dibîte çi cûl ji bîr neke hemî gava wize çi cûrê wizê te hebît ma te wize bît livîne wize bît ma te wiza kêşkirê nebît ya nermiyê bît hemî gava dê hête yeko pîvana wê berê dibîte cûl ya ku hêmaya wê çe hêmaya wê dibîte cey. Vêca heke ev ya lêkzivrînê bît, ev dibîte ya lêkzivrîne. Heke ya cihguhor bît, dibîte livîne wiza cihguhor. Mina hey hêma dî êm اعتیادی êm bariste ye. Êm bariste yani barista tenî ew jî yeka pîvana wê dibîte met bîte kîlo gram. Kîlo lazime bariste kîlo gramê bihête pîvan. Û meya hey vî wekî min gotî hewa lezatiye. Lezatiya tenî ew jî yekê pîvana wê sistemê nîv dewletî de lazime çi bît? Lazime metr ser çirke bît. Metr ser çirke. Û min ê hey ey ma yê hey nuke ey. Min hey ey yani gûşe ev ev he gûşe heke eve bît eve dibîte lezatî heke eve bît gelî qutabî heke zebrî da bît ev em zanîn lezdan e lezdan mitir ser çirke tuandu heke eve bît elfa ez nuke eve ez nivîsim ev elfa ye çimkî babetê min ser lêk zivrîne bihara pitir. Îden ey dibîte gûşe lezdan. Te gûşe lezdan û yeka pîvana gûşe lezdanê xînkarên hêja dibîte red ser çirke ducar. Me gelek cûrê lezdanê fîzya dan zêde hey me hey gûşe lezdan û me hey lezdana giştî, me hey lêkefte lezdan û me hey çûyke lezdan. Serkê hemî lezdanê dî eve tê nebît, gûşe lezdan tê nebît yê dî hemî yekê pîvanê to yê nîvdewletî mitir ser çirke du caran. Îlla gûşe lezdan tinê tête pîvan iprat ser çirke du car. Pî taban pî jî em nîn eve he tewjimê hêleye. Hêley. Ez ê vê nivîsim. Eve min çi heye? Êl. Êl eve gûşe tewjime. Gûşe tewjime yeko pîvana gûşe tewjimê dibîte kîlogram metir ducar li ser çirkê kîlogram metir ducar li ser çirkê. Li ser çirkê. Ev jî dersê çûme biha çêkir û me gotî ev jî hêma zebrî ye. Ev he jî zebr. An jî ber encamê zebra ev ê kar dikene ser tenî yek û pîvana zebrî jî me bo hewa cara diyar kir ê dibû çi ê dibû Newton metre. Çunkî me gotî encamê lêkdana hêzê ye digel dûriyê. Îden ev jî dibîte Newton metre. Lewma Wata xwîndkarê hêja lewma pêtiviya li ser li vê ay jî min hey me dersa dî diyar kiribû di bita nivîs me ve ay jî me hey zebrê bar ne guhu rînê zebrê bar ne guhu rînê ew jî yeka pîvana zebrê bar ne guhu rînê di her bîte kîlogram metre duca bes ne ser çirke ev de bîte kîlogram Metir duca. Lewma gelî xwîndkarê berêz. Li vêrê lazim e tu bizanî cêwazî heyl mabeyna zebrî û zebrê barne guhrînê. Ev e şiyana teniye bo lêkzivrînê bo hewlan bo lêkzivrînê ev e he jî bergiriya tenekiye bo lêkzivrînê. Me hinde têbîniyê diyê teyn hêjayê berêz bi hewa têbîniya jî bêjîn. Yek ji têbîniyê me heyn hemî her dem gûşe lezdan dê aristê wê bo aristê çi bît yê zebrî bît. Heke zebir pozatîv bît ev jî dê pozatîv bît. Heke zebir negatîv bît dê gûşe lezdana me jî negatîv bît. Û gûşe tewjê me gotî bireke aristedar e. Îden ariste gûşe lez gûşe tewjê me herdem Dê bi heman aristê çi bît yê gûşe lezatiyê bîtin. Û ji bîr nekin me du hêmoyê teyn ay û êf. Me du hêmoyê teyn ay û êf. Ay xînkarê dest yanî destpêk. Ay têt destpêk. Destpêka lêk livînê. Êf dîmahîka livînê. Dûmahîka ve destpêka livînê û êv dûmahîka livînê. Dûmahîka livînê. Ev e çend yasayet giring bûn li ser me gotî ke birawer gel cihguhorê gel lêkzivrînê. Dihên heger me demê ten zivrît. Demê ten zivrît me lêkişandin nebît. Dibînîn mîkanîka wize dê ya parastî bît. Mîkanîka wize dê ya çawa bît? Dê ya parastî bît. Demê tenek lêk barê livînê da bît. Çi ya cohguhor, çi ya lêkzivrînê, çi her du pêk ve. Çi her du pêk ve. Me yasayeka dî hey bêne mîkanîka wize. Mîkanîka wize hêmaya wê çi M I M I M û mezin E mezin M I ye mîkanîka wize dibîte sercemê. Hemî wuza. Çi ku çend wuza me hene sercemê we hemî we em kû bikin dibîte mîkanîka wuza. Yanî livîna wuza lêk zivrînê, iş livîna wuza cihguhor, heke me mate wuza kêşkirine hebît û heger me mate wuza nermî hebît. Îden ez şêm bêjim mîkanîka wuza ME semê hemî wuzan e. Îden ME Dê yeksan bît. Key î mîkanîka livîna livîna wiza yo lê yo cih guhor. Yo cih guhor. Komkirinî mîkanîka wiza yo lêk efû komkirinî livîna wiza ya lêk zivrînê û komkirinî PEG. PEG yanî mata wiza kêşkirine ye. Îdan dibîte sercemê va hemû heke me me gotî me mata wiza nermiyê jî heba di wê jî di vêrê de kû bikin bes fîza me ya danzdê çi behsê mata wiza nekiriye yê nermiyê lewma em bes dê va her sê bira hegirîn. Ev mîkanîka wiza Ya parastiye ev mîkanîka wize ya parastiye bi nebûna hêza lêk xişandinê. Hêza lêk xişandinê. Manaya parastiye çi? Yani ME ME yet destpêkê. Ev yê destpêkê ne yeksan e ME yêt dîmahîkê. ME yê destpêkê yeksan e ME yêt dîmahîkê. ME yê destpêkê me gotî mîkanîka wiza ev hesê cûrê tu zana. KE ya cihguhor ez zana dibîte êk ser duê M V du car bes divê ke me ay yanî destpêk ku E li vî ne wiza yo lêk zivrînê êk ser du ay omega du car. Çima ma komkirinî? Ma te wiza gelî xutabiya yo kêşkirinê dibîte M G H I. G em zanîn çe lezdana keftina Xwara serbest e. Serbest e. Û êç çe qutabê hêja êç vêrê da. Êç vêrê da bilindahî ye. Bilind dahî û bilindahî jî hemî ga wextê tu tegirî lazim e bi metrê tu pegirî. Va yasa lazim e bikêne nîv yasayet nîv dewletî yekê nîv dewletî lazim e metr bîtin. Yeksan. Va bira hemiye dubare kem. Bes oyo keme çi taban eve jî oye dê gûşe lezatiya destpêkê hegirim û dê bilindahiya destpêkê hegirim hemiya dê cavê dubare kem yani dê bîste êk ser du êm vî tuandu bes êf ya dîmahîkê komkirinî nîv ay omega Tuandu besiya dîmahîkê, komkirinî, MGH bes çi ew jî ya dîmahîkê. Ev he yasa parastina wizê ye, ev he yasa parastina wizê ye. Ê wextê ya parastivît bi nebûna hêza lêkxişandinê. Me nûke dihên Nimûnekê bo hewa helkey nimûna du bû cîm. Nimûna du bû cîm. Du bû cîm. Nimûna du bû cîm çi dibêt? Dibêt qutabiyek tîrekî aristeya Tabloyekê dihavêjît. Ew jî bi lêk zivrîn zivrîna zendkê xwe. Dê zendkê xwe lêk zivrî di tîrekê havê di tabloyekê de tin. Li dûr enîşkê. Taban zivrîna li dûr enîşkê. Yani eve dîte tewerê lêk zivrînê. Dê enîşka min bîte tewerê lêk zivrînê. Bi bazineka şewalî de zebrê banegorîna zendikî û tîreyê li dû tewerê lêk zivrînê de 0.075 e. Îde min li vêrê gelê qutabiya min zebrê baneguhorînê hey ay yeksan e 0.075 kîlogram metr ser kîlogram metr du car. Demekî de dirêja zantiyê wî de min dirêja zantiyê jî hey wextê zantiyê min zivrî hijvêrê heta vêrê dûriya de bîte nîv tîre bû wî bazinê şewilê ve destê min diket îden ar jî min hey çend e ara min bîte 0.26 metr. Eger lêkefte lezdana tîrey îden min hey ey Hê lêkefte ey tî lêkefte lezdan e. Ya vî tîrey li demê derkeftinê de bibîte 45 metr ser çirke du car bît. Dê berencamê zebra ku kar dikene ser zendkê dê çend bît. Îden min nediyarê min hêjayê berê silvêrê berencamê zebra dê bîte çend. Ev ê nimûne me me qutabiyekê heyî. Yê tîrekî dê hovête tabloyekê. Bi kar înana çi bi kar înana destê xwe. Dê zendikê xwe kar înî tîrê destî de taban dê dê bi astekê şawalî dê evî zivrînît. Heger zebrê barneguhurînê ya vî tîrey digel destê wî 0.075 kîlogram bît û nîv tîrê û zendkê wî jî dirêjiya zendkê wî kedeyte nîv tîre li vêrê 0.26 metr bît û lê kefte lezdana bibîte 45 metr ser çirke aye berencamê zebra de bîte çend. Dihên do berencamê zebra derbixin gelî qutabiya me yê heyî dibêjî zebir yeksan e ay elfa. Zebrê dibite zebrê barna guhurînê, lêkdanî gûşe lezdanê. Min zebrê barna guhurînê hey, lê min gûşe lezdanî ne. Ez pêtivî me vê derbixim, heke min eve derê xist, pisyara min dê hel bîtin. Dê vê çiha derê xim. Me berî niho di bendê êkê de me hebû, me digotî lêkefte lezdan yeksane ar, lêkdanî gûşe lezdan. Lêkefte lezdan yeksane ar, nîv tîre lêkdanî gûşe lezdan. Ji vêrê dibêjim gûşe lezdana min dibîte lêkefte lezdan dabeşî ar nîv tîre û yeksan e. Gûşe lezdana lêkefte lezdana min çi 45 dabeşî bi çend heye 0.26 nîv tîrê min bû di her duka dabeş kem Xudabî hêja dibîte 173 173 point 1 îden ev e gûşe lezdan e ev e dibîte radyan ser çirke du cara hişyar bî ev e hê metre xte mûtiyete ev e dibîte radyan rad ser çirke du car ev e nuke min bixwe çê îna derê min ev e îna derê mane ez min ev e îna derê ev e jî min e hey dibêjim zebrê berencam yeksan e ay ey û yeksan e zebrê barneguhînam 0.075 lêkdanî 173.1 û dê yeksan bît heke ez her duka lêkdam gelî qutabiya debîte nêzîkî 13 nêzîkî 13 çi Newton metr Newton metr ev e li vêrê nimûna min dîmahîk hat eşyam zebrî derbixem me dîfra çend biraberkirine dibû cî li wêrê jî xîndkarên hêja me sê me du pisyarê teyn et wêrê da ew her du pisyar wekî êkin dê bute êkê şirû vekem yo dî bes nefsa ya bes dê bute bêjim kone ciyawazî nav da çi ye. Beraberkirina du bû cîm. Beraberkirina du bû cîm pisyara êkê. Dihême pisyara êkê. Pisyara êkê da mina hey. Çirçîkeka gawaz ya çêkirina gûska şêweyê teqalê teqalkê yê nîv tîrê wê îre min nîv tîreyê hey R yeksan e 0.50 metr 0.50 metr û baristaya wê ya vê çirçîkê êm baristaya edibîte 100.0 kîlo Guran, Lê do tewerê xwe da lê gizivrît. Bi gûşe lezatiya, îlan bi gûşe lezatiya çi? 50.0 red efiya review ser minute. Yani xulek. Review ser minute. Hosa çi çircikê birawistînît îden WF. Madem dê rawistînît min gote hewa Di ew bîte ya dîmo hîkê êf îlen evê dike me ay. Xosa de şê çirçikê rawestînît madem tu rawestînît el vêrê dê bîte sifir. Vice tu bivîsî review min dirise bivîsî rad min dirise tu yeka jî nedanî her dirise çimkî ev xwe sifire çi ne ye. Îlan sifir qeyna ke dinivîsim review ser minit. Bi nivîsandina parçe Teqalkeka ter, teqneka ter bi lêva wê ve bû heyama îden heyam jî delta t bîte 6.0 çirke. Elîf. Bo min çi bîne derê? Gûşe lezdana çirçîkê. Îden elîf min gûşe lezdana çirçîkê divêt. Ev he ey. Ba min çi divêt? Ew zebir çend e ku hostad êxîte ser çirçîkê, îden min zebrê hosta êxiste ser çirçîkê jî min divêt bînme derê. Xîndkarên hêja bînerên ezîz. Me çirçîke ku hey, çirçîk yanî wekî newrekê wekî çan û ke ev mêze ya girovir e. Tu hisêb ke bê bin, tu hisêb ke wekî çirçîkê ye. Hewê dîtîn gelek ca televîzyona derxistîn wextê gûska çêdikin. Hewa ye dîtî wekî dolabkeke Ev hostayê de pêtxolê de dêve çirçikê çileket di lêk zivrîn ser tewerî. Tewer ev em şê bêjîn ev boriya stîl ev e nûke heke ez hez kin tu bexe ser boriya stîl wêne wênegirê berêz da bizan ku tewer çe. Hêjayên berêz her weç ku ev ev mêza girover ew çirçîke. Ev stîlê ev stîle ew tewerê lêk zivrîne derwêrê lêk zivrî. Îden ev nîv tîre yê vê çirçîkê çend e ji tewerî bû lê vê nîv 0.50 metre. Barista vê çirçîkê çend e 100 kîlogram e. Ev çirçîke ya bi gûşe lezatiyekê çît 50 review ser minit. 50 review el ser minit. Parçe teqmek Ê xiste ser vê çirçîkê, şa vê çirçîkê bi rawestînît. Manê gûşe lezatiya dîmohîkê ya çirçîkê bû sifir. Li vê rêdê têbîniya gotî de me xîndkara xwe berêz demê ten iş rawistiyanê dest pê biket, iş rawistiyanê iş rawistiyanê dest pê biket belê dê ay keyne sifir heke li vîna tenî iş rawistiyanê bî. Bes vêrê ne iş rawistiyanê iş pênciyê dest pê kirî. Demê tenê lêk zivrît. Çû rawistiyanê piştî mawekî rawistiya mana wê dê omega f an jî v f heke me hebît dê keme sifir. Li vêrê ev çirçike rawistiya piştî borîna 6.0 cirke. Me çi divêt? Me divêt gûşe lezdana bîne derê elfa û me divêt zebr berencamê zebrê vî hostayê ser bîne de. Dihêm elfa. Me hinde hawkêşe berîn û ke hebûn di bendê êkê de Yê livîna tenekî bi gûşe lezdaneka rêk. Çar haw kêşe bûn. Ev gelek giring in. Hewa par jî xwendibûn sefa di qonaxa yanzdê de. Di sehke mêkane kîş kîş wa haw kêşa bi kêr min têt dê bi xwe bi kar înim. Her wesa gelî qutabiya min xwe di zebrî de ye hey ay elfa. Sehke heke min zeber heba û min ay heba doşê min yasayê jî kar înim. Lê li vêrê ez mecbûr im yasayeke bi kar bînim bo derê xistina elfayê. Bes berî Ez vê yasayê bi kar bînim. Cara ku dibîme hewa me got demê tu yasa bi kar tînî me yekê nîvdewletiyê teyn. Eva temam e, eva temam e. Bes eve neya temam e. Ez ê çi kem? Ez mecbûr im dê vê review ser min çi lê kem? Lazim e bike me rat ser çirke. Dê çi kemê? Li vêrê jî em zanîn her ji bendê êkê ku her êk review yanî her çerxek an her zivrînek dibîte tu pay iş radyanê. Êden dê li vêrê çi lê kem? Dibêjim yeksan 50.0 lêkdanî tu pay dabeş her xulekek minitek dibîte 60 çirke. Îdan em zanin jî yeka mezin bûya biçîk, lêkdana ji yeka biçîk bûya mezin dabeş. Li vêrê ez ê minitê xuleke kema stres çirkê dê çi kem? Dê lêkdanî şêstê kem. Îdan dabeş minit min lêkdanî şêstê kir dê bîte 50 lêkdanî tu pay ser şêstê. Taban 50 lêkdanî tu dê bîte 100 dabeşî şêstê dê bîte êk point 66 pay. Eşen vê payê jî ev paya jî Berê zan lazim e bizanin bîte 3.14. Tu şê li vêrê bixwe daniye cihê wê, tu şê her cihekî bît xwe tu şê di encamê dîmayîkê de bixwe daniye cihê û tu şê her bihêlî pay. Muşkile nîne. Îden ev li vêrê bû 1.66 pay yeko pîvana vê çe hê miş review minit guhurî min kire çi min kire rad rad ser çirke. Çimkî ev lazim ev yeke bihte wegirtin yasayê de. Dihêm. Ew her çar hawkêşên me hey ku kîj bo min xweştir e û pitir pê zanî tê de ne dê wê hergirim. Min e hey W an jî efû omega F yeksan e. Omega A yanî goşa lezata dîmahîkê yeksan e goşa lezata destpêkê komkirinî A delta T. Ez ê şêm vê hawkêşê kar înim çimkî bes ev hawkêşe min he kep sanahîtirîn hawkêşe ez şêm lezdanê tê de bînime der iş çend hawkêşê me heyn min vêrê hey omega F 0 yeksane pênc bû çend êk point 66 pay komkirinî nediyare min çe eye lêkdanî min çend em heye 6.0 Dibêjim ey an jî 6.0 ey yeksane êk point salib êk point 66 pay. İden ji vêrê eşêm bêjim gûşe lezdan dê bîte êk point 66 pay dabeşî 6.0 eşêm bêjim êk point 66 lêkdanî 3.14 dabeşî 6.0 û dê yeksan bîtin dê yeksan bît û li vêrê jî hê me salî hey salib salib hê nîşan gelek giringin tê de îden de bîte salib 0 point salib 0 point 87 gûşe lezdana dike me rad ser çirke du car. Vêrê bû min derkeft gûşe lezdana min bû 0.87 radyan ser çirke du car. Heke êkî gote te an pisyarek gote hat gote te ev nîşane ramana çi det? Nîşan ramana hindê det ku ev lêk zivrîna min ê çawa bû digel mîlê demjimêrê. Ev e amaje ku zivrîn digel mîlê demjimêrçekî negatîf e. Ev e elîf hel bû. Ev e ku bêjme elîf hel kir. Dihême ba. Li bayê min çi divêt? Zebir. Zebrê ber encam, tu şê donî ber encam, zebrê ber encam yeksane ay gûşe lezdan. Ay zebrê bar neguhrînê lêkdanî gûşe lezdan elfa û yeksane min vêrê qutobê hêja min ewê dî nîne. Min zebrê bar neguhrînê nîne û pisyara min çi vêrê da çirçîk e. Çi heye vêrê da çirçîk. Îna çirçîk di hesabê wekî teqalkeke kem, di hesabê wekî lûlekeke tijî kem. Yani di zebrê bar neguhrînê wê, di eşêm zebrê bar neguhrînê, el vêrê jî bînme derê, her gel yasê biçim, eşêm zebrê bar neguhrînê jî çawa bînme derê, bi xwe cida bînme derê û bikeme yasayê da. Tu yê bi keyf xwe te çi şekil bê tamam e. Dihên bêjim zebrê bar neguhrînê yê çirçîkê. Yeksan e êk ser du êm ar du car. Yeksan e. Ê çimkî teqalka tijî yan lûlekê tijî çirçik jî ya tijî ye dê zebê van neguherîn ne bi jimara êk ser du danîn. Êk ser du dê danîn. Lêkdanî min çend heye barista çirçîkê 100 kîlogram. Îde lêkdanî 100.0 kîlogram. Nîv tîrê çirçîkê çend e? 0.50 metre. Lêkdanî 0.50 metre. Yeksan. Îtiyadî du ser duyê ê. Eve dibîte 50. Encamê dîmahîkê yê zebrê me dibîte 12 point. Û li vêrê jî tuwan du e. Dê bîte 50.0 lêkdanî 0.25 dê ji vê ducarê în me derê lazim ez ducarê bikim û encamê min dîmahîkê yê zebrê bar neguherînê dê bîte 12.5 dê bîte 12.5 îden kîlogram metr du car dê bîte yeka pîvana wê. Ev em çîna derê xwîndkarê hêj û bîneranên berêz min bi xwe zebrê bar neguherînê jî îna derê û min goşe lezan jî îna derê eşên vê gavê bêjim zebr berencamê zebra yeksan e zebrê bar neguherînê ay lêkdanê goşe lezdan û yeksan e 12.5 lêkdanê salib salib 0.87 û yeksan e salib di herduka berêzan di lêkdem û encamê dîmahîkê bi nêzîkî ve dibîte 11 Newton ev bîte 10.9 em şey nêzîkeyne çi te 10.9 tu şê bêjî yeksan e nêzîkî salib 11 Newton metre. Newton metre. Ev e zebr jî me îne ber encam ev ê hostay pê kiriye ser vê çirçîkê. Careka dî vê heke yekî gote te aya pa ev salibe çi dibêjî ev e amaje bo hindê ku ev zebre lêkzorîna wê digel mîlê demij mêrê bû. Pisyara duyê ji wer ku bes pisyara duyê heman pêngava dê bikarînîn. Bes xwînkarê hêja pisyara duyê heke dibê sehkeyê. Nivîsî hê nîv tîreyê tayira paysiglekê heke te hebî tayira paysiglê em zanîn tayireyê tenê trombêla yê paysigla yê paysigla nîvekê te xilûle ne. Heke nîvekê te xilûle ne bes dê heyv heman pêngav kar înî bes ke hê ev bû çirçîkê bû. Heke tayira paysiglê bît dê evê hekdê bijî ay yeksan e M R du car. M R du car û dê vo pêngava dubare nivîsiye ve bes li vêrê dê ev duwe rabît û helbet ku çi pêzanî danê te li vêrê ji guherîna nîv tîrey ya baristê ya gûşe gûşe lezatiya dê evê yasay kar înî bû tayira bay siglê. Û digihe van encamêt gûşe lezdanê û dişê me zebrê ber encam jî derexîn. Li vêrê hêjayên berêz, xîndkarên berêz em hatîne dîmahiya wana xwe ya evrû heta waneka dî Xwedê digela bît bimînin şad û xweşa da.